Temaşevanên hêja ev ez walla tiştek ji we nayê xwestin. Tenê ez hinekî tiştan çê bikim bi xelkê re biaxivim binêrim bê ez bêjim el ku derê me der ku der e ev der Qamişlo ye bazara serrafan e bazara bazara serrafa û zêran e li vê derê cihê serrafan e hesab bikin hejmareke gelekî mezin li ji serrafan hene li vê kolanê zêrcî hene zêrînger hene serraf hene. Em ê biçin cem wan. Kî kî ji xeynî serrafê çi karî dike li vê derê? Serçavê min. Başî spas. Ez gelek carî te diştexilîm. Walla. Ez min distira carê min deng ser şandin. Serçava. Serçav çawa yî? Başî çi karî Çi halê te yî? Xwedê ez bê dergizana betalim halî ye. Walla bêkar. Berê me seqaf me eqarat şixulîn. Aha eqarat çawa ye? Niha Bi nemaye. Xwedê ana nemayî. Kêm bûye. Kêm bûye. Kirîn kêm bûye, firotin kêm bûye, kirêkirin kêm bûye. Firotin û kirîn kêm bûye bes kirê Peyde nabe. Başî serçavê min çawa yî? Roja em tene bînin wek me tişkî xwe winda kiriye. Na. Roja roja min e. Roja em tene bînin wek me tişkî xwe winda kiriye. Walla roja ez jî we nebînim weke min weke min gelek tişt winda kiriye. Weke min gelek tişt winda kiriye. Eywa. Xêr hatine we şê. Başî inşallah. Saeta we xweş ser vê hatina we Go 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 Kurd giş giyandin hev. Dikana te zêr heye. Walla tu çend sal in zêr karê zêr dikî? Ev 40 sal. 40 sal in karê. Na îro zêr çawa bû? Erzan bû. Îro erzan bû. Da ket civşkê cardî bilind bû. Millet dikire zêr. Dikirine. Tirsin feqîra dikirin. Nesîheta te çi ye? Xelk perê xwe bike zêr yan bike zîv? Wallah pere bike zêr. Bike zêr? He, zêr. Çima bike zêr? Zêr çima di wextê îro di zêr Melaz li a min yanî alem bi ser direkizînin û nû hemû tiştî çêtir tifedilînin çima li nû la semah la semah Allah tişkî wan hebe wê ev zêr be. Wextê her mêvanê hinka zêrê wan heyî ne xema wan. A ji bo wilo. Zêr xerab nabe. Zêr tişt pê nayê bavê nava agir tişt pê nayê. Yanî li şûna ku hûn perê xwe têxin bin Doşegan û balîfan. Na. Rê bide temaşevanên hêja. Hez ez millet hez dikim bi rastî. Ez ji millet gelekî hez dikim. Ez ji we gelekî hez dikim. Lê rê bidin ji bo ku ez bikaribim vê programê çê bikim. Min hez kir. Baş Alên Serêkaniyê. Hemû vegerek hebe em her vegerin bi xêr û xweşî. Û meş inşallah. Min soz dayê ez meş vegerim inşallah. Grûpekî em çê kin. Meş vegerî serê kanî. İnşallah bi a Xwedê. Hêviya me heye bes vegere. Rê vebe. Rê vebe. Em ê meş meş grûpekî serê kanî ez yek jê min navê min Ehmed Seydoyî. Wallah. Ser çava. Çend sal in virî? He wallah ev sala şişayê ketiya hefta. Ketiya hefta ne? Hefta. Mala te li serê kanî kî tê de ye? Mala min çete tê de. Temaşevanên hêja. Şêxê Serrafan e. Ev cihê wî ye. Şêx tu çawa yî? Baş î? Ser serê min, ser çavê min. Xêrê hatî ser serê min hatî. Pêşa cihê te maşallah qerbalixî çê. Ya ser serê ew jî giş ehlê te ne birayê te ne ebed. Ehlê wan im ew jî ehlê me ne. Erê Tu çawa yî? Baş î? Wallah sax be Xwedê emrê te dirêj bike ser serê min. Baş û rehet inşallah. Em biçin hindir. Kar çawa ye? Îş. Xwedê baş baş rewş baş. Ez hatim min gelek serraf bi rê ve dîtin. Belê. Çend serraf li vê derê hene li Qamişlo? Xwedê şixulê du sedî. 200 serraf? E 200. Aha. Hemû resmî kar dikin? E resmî. Ne? Belê. Bazar baş e? Xwedê baş e. Piştî vê rêkeftina di navbera Kurdan û Şamê de çêbû tesîr qet çêbû li bazar? Ê bi Xwedê piştî wilo telebe ser dolar çêbû di wa rojê ewilî de ana wilo biçikî aramî çêbû yê sera dolar jî yanî daketiye. Dolar niha bi çi qasî ye? Ana yanî 11 800 12 wilo şixulê heza wereqî jê daket. Milet ji derve peran dişîne şêx. Ehe gelek. Ne? Ehlê me yê Ewropa gelek pere şandin em spasiya tev da dikin. Mehê çi qas Pere ji derve tê Kurdistanê. Xwedê dikare bê yanî şixulê milyonek heta du milyon nav dolar û euro tê. Ê ku ji ehlê xwe re dişînê teban. Ne kêm e, gelek e. Ji ehlê xwe re ê 100 euro, 200 euro yanî mebalixê biçûçik in. Gelekî kêfxweş im bi hatina mamoste Dilbixwîn. Mamoste hestên te çi ne îro yanî nava gel? Bi rastî ez gelekî kêfxweş im. Ev zindî ye niha? Erê. Kêfa min gelekî hat. Ez têm Qamişlo dibînim, xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê dibînim, keçên weke we zîrek jîhatî dibînim, awa serbest li vê derê digerin, program çêdikin, pir kêfxweş im rast. Spas dikin. Yê bajarê min e, welatê min e, hûn xelkê min in yanî ez ne ne yanî yek ez kurê vê axê me yanî ne xerîb im. Spas dikin. Wek em dibînin gel jî û em jî gelkî kêfxweş in bi hatina te. Sax bî, spas. Yanî em hêvî ne em te gelekî va dera bibînin. Ez ê hîn werim, ez ê Gel jî gelekî hêviyê werim. vî tiştî dikê. Gelekî Wek werim. em bêjin fikrên te çi ne ji bo vir yanî tu weke çi difikirî ji bo Baş hatina e, te? ez Pêşerojê çawa Ez difikirî? bi xwe pir bêhêvî me, her demê jî dibêjim, li her derê dibêjim. Tu caran bêhêvî nebû. Lê tiştekî ez ji we re bêjim. Nebêjin Bakurê Rojhilatê Sûriyê, bêjin Rojavayê Kurdistanê. Ev der Rojavayê Kurdistanê. Her demê her demê ne Bakurê Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê. Kurdistan yek welat e, bûye çar perçe, lê Kurdistan dilê me de welatek e, ne perçeyek e. Yek welat e. Baran jî dibare, sûka Zêrîngeran e. Em ê biçin niha li vê derê ciyek heye biçin hindir. Merheba. Çawa ne? Xwarinê dixwin. Xwarinê em ser xwarinê dihatin. Wallahi. Em ser xwarinê dihatin. Afiyet be noşî can bê. Xwarina xwe. Walla xwarina xwe. Ne. Ne hûn şêx bira şêx bixwe lê ez. Em çi bikin? Em bixwin tiştekî. Ka berî berî deqakê. Be wê bibe nanokê. Bibe nanokê. Deqakê ev ê destmalê bibin. Sûk germ e yan sar e? Sûk. Xwedê sûk sar e. Çima sar e? Sar e ser va ewdaê ku ev fetra tarî girkî tesîr lê kir. Erê wellah. Xelk bêtir zêr dikire yan difiroşe? Wellah ana el exleb bûyî kirîn îca. Kirîn e? Eh kirîn. Bi îtîbar zêr bilind bû jî fetalebe ser çêbûyî yanî Tê kirîn zêr tê kirîn gelkî ne wek firotinê yanî go ino alem bifiroşin yanî.